Waqan kul ewê ku rejîma Be's û malbata Esed anîne serê vî gelî, şikir ji Xwedê Teala re me dît ku ew rejîm herivî. Ew rejîma ku tiştek nema ku neanî serê vî miletî. Navê min me heram kirin. Navê gundê me guhertin. Erdê me ji me standin. Sînor xistine navbeyna me û birayên me de. Zimanê me ji me standin û mehrûm kirin. Keç û xortên me di wan heps û zindanên reşî tarî de bi sala qedandin. Bi deha xort û keçên me şehîd xistin, tiştê ku ji destê vî dijminî hat, kir. Lê tev li wê jî hûn xilas nebûn. Dijmin ava bi dehê sala hewl dide ku we tune bike. Dikin û nakin hûn xilas nabin. Ji ber ku Kurd namrê. Çiqa hewldanê xwe bikin em ê bimênin. Ji ber vê yekê şikir ji Xwedê Teala re ew roj me dît, ew rejîm ket, ew rejîm herîbî, ew malbat, malbata Esed pîse pîs ji vî welatî baz dan.